Ye. Wana ev pirsyar kir, Îsa Mesîh li kêrê bûyî? Belê van aqilmend û zanan wana misoger nedikire ku kanî Îsa Mesîh li kêrê peyda bûyî. Ji ber hindî derbarê wî de ew cihê ku yanê Îsa lê bûyî wan aqilmendan nedizanîbûyî wan çû pirsyar kir ku kanî paşahê cihûyan li kêrê bûyî. Ez karim hinekî ku ji we re di pertûka pîroz de kanî bi çi awayî stêrnas ku di beşa gedmalê we de hebe, Încîl, ku mizgînî di mala we de hebe, hûn karine li gel min vekine ya Matthew ya Metta beşê dudiyan êjmara pêşî. Dibêje, Piştî Îsa li Beytlehmê ji dayik bûyî li devera Yahûdiyayê li serdemê paşayê Hêrodês. Hindek stêrnas ji layê rojhilatê ve hatine Oreşelîmê pirsyar kirin, Kaniye paşayê Cihûyan yê ji dayik bûyî, çunku me stêra wî li rojhilatê dît, ev ça em yên hatîn bo wî çokvedanê bikin. Baş e, efû kak Azad ji berî tu cewaba xwe temam bikî zehmet nebit. Min pirsyarekê ji te heyî nisbetî sêrnas çi bêjî min ew kî ne? Ye. Eya me ya girîngî ev e. Stêrnas. Ew di pirtûkên zimanê erebî de, ew di zimanê îngilîzî de, ew di zimanê hindî de bi navê mecûs hatiye diyarkirin, ew bi navê meg hatiye diyarkirin. Ema di zimanan di zimanê wergerên kurdî de stêrnas diyar in. Ew stêrnas yanî niha ku te em wergerine dibêje alimdar, dibêje zana, dibêje aqilmend ku bi erebî tê alim yê. Stêrnas yanî uleme en-nicûm. Ew wa rengî ew diyar bûne. Ew stêrnas ew kurd bûnî. Ji ber ku dema tu bêjî mecûs, mecûs eşîren ji eşîrên kurda bûne ji berî Mîdya hebêt. Herodot ew dîrokzanakî Yûnanî ye. Wî navê 5-6 eşîran diyar kirine ku berî Medya hebe. Dibê ew 5-6 eşîrên ew di bin navê Medan de ewna wê wan yekîtiya xwe ava kir di bin navê Medan de. Ji wana yek Mecûs in. Mecûs ew hinek ji eşîrên Kurda bûn. Di pertûka pîroz de, di kitêba muqedes de bi navê Mecûs hatine diyarbûn. Ema di zimanê Kurdî de stêrnas in. Ew bab kalêt me ne. Ewana ji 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 ser axa Kurdistan ya nûka eye wan di rêya stêran re wan ji wan re diyar bû ku wana di bab kalêt me berî 2600 sal ew 2700 sal ewna alimdar bûn, zana bûn, împeratora Mîdî di nava wan de alim hebûn, xwedî zagon hebûn û her tiştekî baş di nav wan de hebûn, wana têgihîştin ku ino di rêya Istêna re ku îroj ku li Beytlehmê ku li Cihûdistanê ku îro padîşahek atiye dinyayê. Wan negot zarokek. Em hemû têdigihîjin ku jinek bi hal bêt û zarokê xwe bên, dibêje jinekê zarok înaye, biçîk înaye, mizgîniyê. Ema wan hatî pirsiyaye gotî kanî padîşah kanî ye. Me bîstiye, me dît istêra wî li rojhilat. Ew li pay istêrê hatin heya çûne giştine Cûyistanê. Ji ber hingî ew tiştekî girîng e ku bo miletê me Kurd diyar bêt ku yê ewilî di bûyîna Îsa Mesîh de li ser rûyê erdê ê têgihiştin ewana Kurd bûn. Hema hemûa xelkê Oreyşelîmê û derdora wê û xelkê Cûyistanê û kahinêt wan ew tê negihiştin ku Îsa Mesîh li Beytlehmê bûyî. Hema ema ew stêrnasan wan nedizanîbû ka li çi gundî, li kîj gundî Îsa Mesîh hatiye dinyayê. Ew Kurd bûnî, ew babkalêt me ne, ew stêrnas yê Kurd in, yê ewilî hatin serdana Mesîh Kurd bûn. Ya girîng çi ye? Dibêje ya pirsyar kirin kanî paşayê Cihûyan hêj dayik bûye çunku me stêra wî li rojhilatê dît. Ew ne li Cihûstanê bûne, ew li ser axa Mîdyan. li deşt û newal û kevalên Kurdan ê Kurdistanê tê dijiyan. Ema ya girîng çi ye? Ya girîng dibê eva em yê hatîn bo wî çokvedanê bikîn. Baş e kak Azad efwan çokvedana nisbetî wan mecûsî ye dijîn stêrnas. Yanî çawa çûn çokvedan bi wî kirin ma ilim ew zan yanî yanî tifalek biçîk e ma ne we. Tişê me diyar ke ev tişte zehmet nebit. Belkî ev tiştekî nuh e li ser guhê me niha piştî 10,000 sal. Belê. Piştî 10,000 salî ev tiştekî nuh e ku çawa hinek alim, hinek zana, aqilmend atine biçîkek ji dayik bûyî, atine bo wî çokvedanê bikin. Tiştekî diyar e çokvedan dihate kirinê heya ev roka ji Xwedê re hatiye kirinî. Ji Xwedayê dilovan re carina gelek kesan ji bona paşan, ji bona sorekên dewletan vekîn bona berjewendiyê dixwe hineka carina çûkvedanî kirinî. Ema ew zana, ew aqilmend wana gotiye em hatine ew paşah bînin û bo wî çûkvedanê bikin. Ev tiştekî girîng e. Wana nedît, wana dît paşa ye. Ema paşa paşa li Ureşelîmê hebû navê xwe Hîrodês bû di ew wextê de. Ema wan bo çi ji bo paşayê Hîrodês yê Îsraêlê wana bo çi çûkvedan bo wî nekire? Împeratorê Mîdî hebû çima wana çûkvedan bona Daryos nekiriye? Ew bona yekî dî nekirine. Em bêjinî ew gelek paşayê Mîdî key Xesrew nekiribûn. Mana wana dît di Mesîh de hêviya ka xilasiyê, hêviya Mesîh, wan çima wan dît di rêya istênan re alim, zana û aqilmendê di Kurd wan têgihiştin ku ev yê ji dayik bûye Mesîh, yanê ew paşa yanê ne paşayê erdê ye. Yanê ew paşayê esmanî ye. Paşayê esmanî Domahîka paşatiya wî nayê. Yanî paşatiya wî domahîka xwe nayê, heya bi heya ye. Ew dimîne paşa. Her kesê Mesîh qebûl bike, Mesîh dibe paşayê wî. Wan Mesîh qebûl kir û atine jê re çûkvedan ji Mesîh re atine kirin. Ye. Ser sipas kak Azad. Ye. Efwan kak Azad nizanim nisbetî dibêje yanî çûkvedan bû Yani wê tifalê kirine. Yani bi wana çi yani çi hat dilê wan de yani ilmek dilê wan de hat. Belê. An yani tiştek zanîn apo an yani elama bîn ev çi zanîn çi me çi diyar kî zehmet nebit. Belê ew heyo ev roka. Çi zanî ne ne sehle mirov vê çi çixwedanek de bu yani zarokek biçîk bit ma ne we. Çixwedan bes dine bu Wekî bêjin bo ruesa an miloka an paşa ma ne we. Çi xwedan neçin bo mirovekê tifal zarok bi xwe biçin wekî bêjin îbadeta yê kin. Çi me tişta diyar kê zehmet nebit. Heya evroka ku na diyar e ku heya evroka dema ku dibêjine dema gelek rojnama dixwînine ew ku cerîdakê bixwînine her kes dibêjine konî birca xwe temaşe bikîn birca min çî. Belê. Ew dibêjine wanê birca te dibêje birca te ev e, ew dixwazine bo te yanê paşeroja te diyar ke ka çi yê çi yê bê. Dibêjin yanî wekî dibêjin elema el felek bîn ew belê. Ilm el xêbe hebîn. Tabî nê niha ew nikan bêjine elema el felek in. Belê. Lê ew zeman rast bûn. Belê. Zana û aqilmend. Yanî ev roka zana û aqilmend dixwazin pêşeroja te diyar ke paşeroja te çi yê çi yê bêt dibê navê dayika xwe bide min î bo te tişkî diyar bikime. Ema ew 10,000 sal bêtirî ew berî 10,000 salî ew di nava miletê Kurd de hinek hebûn ew zana û aqilmend wan di rêya ilmê esmanî re dît Kak ku Azad ev efwen zehmet nebit bedewsekî muqata'a dekim zehmet nebit. Me xetekê heyî zehmet nebe ku tu bişê selam bikî. Kerem ke. Kerem ke em guhdar in. Merheba. Merheba. Şlonkum? Ye. الله يحفظك تفضل يا. كاك آزاد يا. أشكركم من على برنامجكم يا. وقلقي ممنون مش برنامجي و وبيفا قلقي خوشا يا. قلق صار روجا ام گهدارت كن يا. ما دوی هكا هون تشتگی انجیل زانبن جارگی تشتگی ازدیاتی را هيا اه. هونش مرة ديار بگنو خويا بكن. زور سپاس. يا. يا.